Belê bîneran ve pirseke cidî ye ji xwe eger Dihokê rastî vê pirsgirêka hişkesaliyê be gel û cêriya Iraqê nava rasta Iraqê tu dibêjî rewşa wan çawa be ku li 70% pişta xwe bi ava girê didin ku gelekî ji wan avan bêguman li herêmê diherike ji bo deverên din yên Iraqê û li Îranê tê Îranê rê rew gorîne Tirkiye jî sedên mezin dirust kirine pirsgirêkekê cidî ya avê niha di rojevê de ye bêguman di navbera evan welatan digel hevdu de. Li derbarê metirsiya hişkesalê jî li Iraqê û Herêma Kurdistanê bi taybet birêzê Doktor Mihemed Elî Feyad pisporê siyaseta avê û bendavan li Duhokê mêvanê me ye. Doktor dema te baş be. Tu dizanî niha pirsa avê pirsekê gelekî cidî ye. Caran me digot dê rojekê dê pirsa avê bi siyasî hête kirin. Aha em niha tu wê rojê dayne. Kewata tu vê pirsê çawa dibînî gelo bi taybetî eger em navbeyna Tirkiye û Iraqê dest pê bikin ku rêkeftinên van jî hene lê niha bi awayekî din teamul tête kirin. Zor spas bo vê derfetê bi rastî arêşa avê arêşeke metirsîdarek û kartîkirineke mezin heye li ser jiyana mirovî. Taban ev arêşa avê ne ya niye li Iraqê û eva çendîn sal e piştî keşûhewa hatiye guhartin ev arêşe dest pê kiriye û kartêkirineke mezin li ser jiyana xelkê Iraqê kiriye. Ev arêşe egerê wê ku jêderêt avê ewêt têne bo Iraqê ji dewletê dewrûber kartîkirinê dike çunkî pêgîrî bi îtîfaqiyata nahête kirin û av tête vegirtin ji layê wan dewleta ve wekî fişarekê hinde care tête bikar înan bo mebestê taybet bo zanîn van dewletê dewrûber hind arêşêt avê nînin bilekis bi eksî vê axiftina em dibêjin we dewletek wek Tirkiye zahîrek heye dibêjinê et-tuxmel maiye yanî super saturated rêja avê li tefwan gelek ya zêde ye teqrîben nûka heger em berê xwe bidenê teqrîben rêja avê ew e xezîn il maî li dev Tirkiye zêdetiriş 250 milyar metrê sêcayê heyn wek av wek xezîn bes gel vê çendê jî bedaxewe ew ava pêdivî ku bidete Iraqê bi rêka rîbarê Dicle û Furat di wî astî nîne û gelek û gelek ya kêmbûyî û kartîkirine ser jiyana xelkê Iraqê ya kirî. Belê doktor tu zanî bêguman rêkeftinên navbeyna her du welatan jî hene, rêkeftina 1987 ye, rêkeftinên din hene. Lê Netewên Hevgirtî dibêje ev ava avên herêmî ne nek avên nêvdewletî ne ji ber ku di çarçovê rêkeftinên dualî û sêalî de têne di rojevê de yanî gelek çavdêriya rewşê naket. Balyozê Tirkiyê jî li Iraqê dibêje manê Iraq destê xwe bi avê nagire, avê belaş dide, peder dide. Yanî ev jî bêguman rageşiyeke cidî dirust kiriye. Tu bi vê çi dibêjî? Fêlen Iraq nekariye baş mifaja avê wergire yan av ser tête girtin? Heger em berê xwe bidenê wekî lênêrînek rabirdû de ka av çawa bû li sala 1980 heke em berê xwe bidenê ew avaş bi rêka Dicle û Furat, rîbarê Dicle û Furatê digeşte Iraqê 73 milyar metrê sêca bûn ji wana 44 milyar metrê mukeb ew milyar metrê sêca bi rêka rîbarê Dicle dihate Iraqê û 28 milyar metrê sêca bi rêka rîbarê Furatê dihate Iraqê. Eva teb'en li salê teştî ye. Heger em berê xwe bidenê ev rêje kêm bû sal bo salê heta gehişte wî astî li sala 2006ê gehişt 63 milyar metrê sêca yanî teqrîben 10 milyar metrê sêca avê kêm kir ew rêka ewa tête Iraqê ji rêka rîbarê Dicle û Furat. Îden Nûka jî teb'en piştî vê tarîxa min bo we gotiye ev mêjûya 2006 nûka ew ava tête Iraqê hîşta kêmtir lê hatiye teqrîben nûka 60 milyar metra kêmtir lê hatiye û eve jî metirsiyeke mezin e. Eve ramana hindê de dibe niho mesele ew nîne rast e pêdiviya hoşdarî hebêt pêdiviya welatî pêgîriyê bi hindê biket ku mezaxtina avê bi astekî kêmtir bike çunkî em zanin arêşeke cîhanî ye bes mana eve nadet bi ennehu Tirkiye avê li Iraqê bigirê tu bi wê rêjeyê. Nûke sed Elîso piştî hatiye çêkirin kartîkirineke gelek û gelek mezin li ser avê kiriye. Wekî em berê xwe bidenê berî fetrekê heger me dît di televîzyona derket. Ew ava bi rêka Dicle û Furatê li Bexda me dît xwe av nemabû. Mirov li nîveka rîbarê Dicle de rîniştî bûn av nebû. Êdî ev mesele li wêrê nîne ku bê no mezaxtina avê û pêgiriyê bi avê neke. Ne, mesele li wêrê ye ku ew ava tête vegirtin di astekî zêde de ye. Yanî metirsî nûke pêşbînî tête kirin. Li salê dibêt ew rêja avê bi rêka Dicle û Furatê digehte Iraqê ji 28 milyar metr mukeb zêdetir nabêt. 73 milyar li kîrê û 28 milyar li kîrê. Bi mana metirsiyeke mezin û mezin heye. Doktor di demekê de tu zanî nifûsa Iraqê jî gelek zêde bûye. Belê doktor, kewata Iraq dê çi bike? Gelo hîç weraqek destê Iraqê de heye ku ku givaş li dijî Tirkiyê bikar bîne an Tirkiyê îcbar bike ku avê berde? Eger em behsê Îranê jî bikin doktor, ji xwe Îranê heta rê rew arasta avê guhartiye. Yanî êdî Iraq çi caran ava Îranê bi çavê xwe nabînît. Nek tenê sed ser çêkiriye. Kewata çi di destê Iraqê de ye ku weraqeke zextê van welatan naçar ke beşê avê berdin? Belê kak Hekar. Mesele Îranê her eynî ew meseleye wekî çawa me behsê mesele Tirkiye kirî her nefsî babete û nefsî rêkare digirête ber rîbarê Sêrwan, Nehrilwend her dok jî ê tişik bûyîn û eve bûye egerê hindê ew erdê hatin bikarîner bo çandinê li parêzgeha Diyale gehişte astekî metirsîdar teqrîben nîveka erdê çandinê hate ji navbirin û neşên çandinê lê bikin. Teben ew rêkarê pêdiviya Iraq bigirête ber li vêrê wextê pêgîrî bi îtîfaqiyata nehête kirin şûliya bi zehmet e. Bes Iraq şêti bi rêkeke dî fişara bêxte ser van dewletê dewrûber ew jî bi karînana fişara wereqa iqtîsadiye em hemî zanên Ew îlaqatê di aboriyê di Iraqê digel Tirkiye û Îranê di astekî de ye ku bûye egerê geşepêdanê li van her du welata milyarha dolar bi rêka Iraqê digehine van dewleta. Îden li vî astî de Iraq çi destberdarî van vê van îlaqatê di aborî be û hindek rêkî dî bibene ber yanî şit ji xêr dewlet îstîradê biket bi rêka hindek bi hindek rêkê dî Ku bibêt wereqeke fişarê heta hedekî bişêt bikar bînêt dijî van rêkarêt ney dirust sebaret îtlaqa avê bo Iraqê. Yanî ez bînim baştirîn rêk ew e Iraq jî wereqa aborî bikar bînêt bo dijî wan welatêt avê nadena Iraqê û dibin egerê hindê wel Iraqê bêt û ev ava kêm bêt di wî astî de ku metirsiyeka mezin li ser jiyana xelkê Iraqê durist kir. Belê doktor, dibe ve heta hedek ev zehme be tu zanî bi taybetî jî niha bandoriya Îranê li ser Bexda çawa ye êdî. Bi her hal em ê behsê Herêma Kurdistanê jî bikin. Heke bêne Duhokê, doktor bêguman hişke saliyê bandorî li vêrê hene. Sedê Duhokê heta sedê Derbendîxan û yê dukan jî rojane 3.5 sentîmetran ava wê kêm dibît. Bi sedan kanî zuha bûne. Kewata li vêrê çawa pêwîst e aliyên peywendîdar çi bikin gel û çawa vê bi metirsiyeke cidî li ber çav wergirin? Bi rastî ev xale gelek ya giring e û cihê dilxweşiyê ye. Berê çend rojeke min guh lê bû teqrîben 600 dêhine yanî bi warê hindê de ne ku temam bin wekî bendava Gome Osman li Hewlêrê, bendava Xinis li Duhokê û bendava Bêxme yanî teqrîben şeş bendav dêhine bi warê cêbecêkirinê de xîlal yanî dê amade bin bo vegirtina avê. Ev bi rastî pêngaveke baş e û pêngaveke li cihê xwe de ye ku heta radekî dê baş bêt ku bo vekirtina vê bes ne ya kafiyet vî astî de pêdivî em pêngavê mezintir bibene ber heta em xwe ji arişê avê li paşerojê de qurtal kin. Teb'en wextê em dibêjin bendav heger em berê xwe bidenê meselen nûke li bendava Dokan teqrîben şiyane 7 milyar metrê sêca heye ku avê vegirêt û eynî tişt li bendava Derbendîxan teqrîben 3.8 e yani kêmtir ji 4 milyar metrê sêca heye. Teb'en ev hemî wekî dibêjin xalê pêşbînî ê geşepêdanê ne yê dilxweşkerên ku ev bendava bêne durustkirin. Û eynî tişt li Iraqê jî bendaviyê hey ne ku nînin. Bes her ew heger em berê xwe bidenê ev bendavê li Iraqê hemî. Nabine beramber êk bendava li Tirkiye wekî Sed Elîso. Yanî eger em berê xwe bidenê bendava Mîsil em dibêjin bendaveke gelek mezin e. Bes şiyanê di wê bo vegirtina avê ew ava tête vegirtin bi rêka vî bendavê em dibêjin mezin ji 11 milyar metrê di mukeeb zêdetir nîne. 11 milyar point tiştek e. Yanî ne di wî astî de ye ku me qurtal ket hişkesaliye û arêşê di avê, kêmbûna avê. Belê Diktor gelek spas birêz Diktor Mihemed Elî Feyad bi hêviya serenceta bi aliyên peywendîdar gihiştibin sebaretî siyaseta avê û bi xwe jî bêguman pisporê siyaseta avê ye li Dihokê. Rojeke xweş Diktor.